Ji Herêmên Parastina Medya dem baş guhdarên hêja. Em bi bernameyekî nû pêşberî we ne. Îro em bi mêvanê xwe, endamê Komîteya Rêvebir a PKK Murat Qarayilan re mijarên sereke ên di rojevê de binirxînin. Heval hûn bi xêr hatin bernameyê me. Zor spas, hûn jî bi xêr hatin. Heval tecrîda li ser Rêber Apo ev 39 meh in ango sê sal û çar meh in berdewam dike. Beramberê vê têkoşîna girtiyên azadiyê û gel jî di astek de heye. Di vê mijarê de hûn çi bêjin? Ji bo hemû guhdarvanan silav û rêz. Weke tê zanebûn di va heftê dawiyê de li Bakurê Kurdistan li gelek deveran şer çêbû. Gorî agahiyên heyî li Gilîdaxê, li Çiyayê Mava, cardin li herêma Pîrosa şehadetê me hene. Hinekê ne zelal in, feqet ê zelal bî hene. Ez tevayî şehadetê di va heftê dawiyê de di şexsî rêheval û fermandar Şêxmûs, Axîn û rêheval Şervan de bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînim. Li hember bîranîna wan serê xwe ditewînim û sozê me dayî wan em cardin dubare dikin. Em ê di sozê rêhevalî de girêdayî bin û em tola wan li erdê nêlînin. Em ê xem û xeyala wan bi heqîqet kin di têkoşîna bilindkirina azadiya Kurdistan û azadiya Rêber Apo de tevayî şehîdan jiyankirinin bidin. Di vî demî de bi rastî wisa ser hevdi ev wendahî çêbûn ji bo me giran hat. Bi taybet hevalên wisa hêvî tê de heye ji bo gelê Kurd heya niha xizmetê mezin kirî û esasen ji vir wa jî ve hîn zêde xizmet bike me şehîd dan. Di serî de hevalê Şêxmûs, hevalekî me yî 33 salan di nava tevgerê de li deverê herî bi zehmet û karê herî zêde giran her tim jê re amade bê û pêk haniye. Bê tiştekî bixwaze xizmeta partiyê, şoreşê û gelê xwe kiriye. Bi rastî hevalê Şêxmûs di va salên dirêj de ango emreke 33 salan de di xebatê meşandî de wisa tu kêmayê xwe berçav e ku ketî lêpirsînan û ya jî zêde rexne xwarî nîne. Ji ber ku hevalekî di gelek waran de nimûne bû, bi taybet warî fedekariyê de, cesaretê de, girêdaniya xeta Rêber Apo û kûraniya welatparêzê de, di ruhê rêhevaliyê de hevalekî me yî bi rastî pir hêja bû, mirovane wek nimûne raberkê. Kedkarekî va şoreşê bû. Bi salan her tim li Çiyayê Kurdistan maye. Belkî wisa demekî Kurd li ne çiya maye, wek deverê deşt maye. Ama wekî din her tim Çiyayê Kurdistan ji bo gelê xwe têkoşîn meşandiye, bi durustî û paqijiya xwe, bi girêdaniya xwe hevalekî Apoyî hêja bû. Fermandarê eyaleta Serhatê bû. Ji xwe hem li Serhatê hem li Erzurumê pir mabû û ber bi ber nas dikir. Yani wisa wî halî Kurdistanê heme lê geriya bû. Wekî din jî li gelek deveran ket dabû, xebat meşandibû. Hevalekî me yî wisa. Pêşeng bû. Hevalên weke rêheval Şêxmûs durust, fedekar, heya di va tevgerê de wisa xwedan rol bin, ev tevgera vê her tim bi ser bikeve. Çünkü rêhevaliya ku di şexsî rêheval Şêxmûs de dihat temsîlkirin, wek rêhevaliya ku Rêber Apo di nav refên me de dixwast pêş bixîne. Ango bê tiştekî bixwaze yekalî fedekarîkirin, xizmet û her tim xwe deyndar dîtin. Wisa yanî di nirxên mirovatiyê de bilindbûneke, mezinbûneke, ew ne kesê çûk in, kesên mezin in. Wisa ye. Cardîn heman tiştî mirov ji bo heval Axîn Gabar û ji bona Şervan Botan jî dikare bêje. Yanî ê wan 10, 11 sal nêv tevgerê de mane. Feqet yanî bi fedekariyê xwe, bi durustiyê xwe, bi temsîla ruhê fedayî, nimûne hevalê Şervan bi xwe ji Botanê, ji Sêrtê ye, lê li metrepolê ji dayik bûye, wek aşiqê Botanê bû, zaten paşnavê xwe Botan lê kiribû û bi salan li Botanê mayê, wisa tehemûl nedikir li dervayî Botanê be, ew xas însanekî ji axa xwe, ji welatê xwe hez dikir, nedixwast li dervayî Botanê be, ber li dervayî Kurdistan, yanî yek wisa pir fedekar û xizmetkar bi cesaret bû. Hevala Axîn jî wisa ew keçek ji Botanê bû, ji gundê Bana ji Cizîrê de bi welatparêziya Cizîrê mezin bûbû. Yanî têkoşîna şorişgerî ji bo wê sevdak bû, wekî aşqek bû, têkoşîn meşandin, şer kirin, di pratîka berxwedana Heftanî de ji xwe ew pir zelal bû. Vana her jî yanî hevalên fermandar bûn wana jî. Hevala Axîn wisa bi şerê xwe, bi keda xwe, bi paqijî û durustiya xwe, bi samimiyeta xwe pêşiya xwe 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 vekiribû. Yanî fermandareke wisa cihê bawerî û hêja bû, bi xwedan rûmet bû berîgî. Yanî bi jiyana xwe paqij, samîmî, durust, bi rêhevaliya xwe xurt, bi girêdaniya xwe axa pîroz û wisa girêdaniya azadiyê, girêdaniya xeta Rêber Apo de rastî hevalên nimûne bûn. Yanî niha li Bakurê Kurdistan bi esasî hevalê lê niha têkoşîn dimeşînin, hemû jî wisa kesên fedekar, fedayî û dozê de girêdayî ne, kadroyên bijare ne. Yanî hevalên wisa ne ew in. Bi rastî ev hevalna jî wisa wekî nirx in eleta. Û me wekî yanî agahî girtê dibe kî hevalê me Brûsk, pîrosa heval vê re dibin, bi xwe Brûsk, Kato navê xwe yê fermî. Yanî dibe ku ew hevalê vê re jî şehîd bin, agahî wisa heye. Cardin li halê mava cara duyem şer dirêj kir, çend rojan şer dom kir. Dibe ku hevala Bêrîtan Kerboran jî wisa ew hevalek vê re bû, yanî agahî wisa jî hene. Hevalê esîr hene, birîndar esîr hene. Yanî di va şer û berxwedanê di ev 18 Hezîranê de heya ev duho berdewam kirî, bi rastî berxwedaneke pir mezin e. Şerekî li her ciyekî şerekî wisa berfereh û berxwedaneke bi cesaret û girîng pêşket. Em va hevalna hemiyan. Bi rêzdarî bîr tînin û em soz didin ku em ê bîranîna wan bi şiklekî layiqî jiyankirin bidin. Niha ez werim ser pirsa we. Yanî pergala Îmralê di bingehî wê de pirsgirêka Kurd heye. Siyaseta dagirkeriya Tirkiye li ser gelê Kurd heye. Ango siyaseta înkar, tunekirin û qirkirinê heye. Ev şêwazî ku niha dewleta Tirk e qirker li Îmralê dimeşîne, di bingehî wê de ev heye. Yanî dixwaze civakê qirkirinê re derbas ke. Ji bona wê Rêber Apo civaka Kurd temsîl dike. Azadiya doza azadiya Kurd temsîl dike. Jinên azadîxwaz temsîl dike. Nirxên demokrasiyê temsîl dike. Vaye bi sekneke bi rûmet, bi berxwedanî dimeşîne ye. Ji bona wê li hemberî Rêber Apo nêzbûneke wisa ne mirovatî, psîkolojîk îşkence û dorpêçîn 40 meh bine, 40 meh agahî jê nîne. Ango 3 sal û 4 mehin agahî nîne ku Rêber Apo û hevalên li Îmralê di çi warî de ne. Niha yanî va doza gel e, va ne meselê kesan e. Ji ber ku Rêber Apo temsîla gelê Kurd, îradebûna gelê Kurd temsîl dike, ev êrişa ser vê heye. Ji bo wê lazim e gelê me heta demokratîkxwazê Tirkiye heme însanê şorişger çep va kiryarê dewleta Tirkiye li ser xwe wekî êriş bibînin. Ji xwe wisa ye jî. Yanî haliyek xwe ev e, halî xwe yî ji fikr û ramanê Rêber Apo ditirsin. Wana dizanin kî Rêber Apo heqîqetan tîne ziman û heqîqet bi bandor in û fikr û ramanê Rêber Apo pêşxistî, paradigmê Rêber Apo şewqek nû ye, xetek nû ye, alternatîfek nû ye. Ango li hember mijokdariyê, li hember kapitalîst modernîte, demokratîk modernîte Rêber Apo temsîl dike. Paradigma demokratîk modernîte pêşxistiye. Ji bo wê hem hêzên kapitalîst modernîte yê cîhanî jî tirsa xwe hene, hem jî dewleta Tirkiye tirsa xwe heye. Ji ber wê yekê mesela CPT durust nêz nabe. CPT jî yanî va siyasetê ku li Îmralê tê meşandin wekî reva dike. Çünke ji va fikra nû ditirsin. Tirsa xwe hene, xofa xwe hene. Ji bo wê siyasetekî wisa gerdûnî ye. Ev siyasetê li ser Îmralê li hember Rêber Apo, di şexsî Rêber Apo de li hember gelê Kurdistan tê meşandin, siyaseteke wisa ye divê mirov dorxe bixwîne. Li aliyê din va siyasetê li Îmralê ê qirkerî da girêdayî jî îro şer dimeşe. Yani li Kurdistanê li hember gelê Kurd şereke ye. Ev şerî jî Tirkî her tiştî xwe tê de serf kir. Dahata Tirkiye hemû tê de serf kir. Îro gelên Tirkiye, kedkarên Tirkiye ê Kurdistana Bakur hemû birçî ne. Îro hêjarî heye, birçîbûn heye. Di bingehî wê de jî ev sîstema şer heye, sîstema qirkirinê heye. Ango ev sîstema li Îmralê heye. Niha hîn hêdî hêdî em dinêrin di haliyê kedkarê Tirkiye de û gelek siyasetmedarê Tirkiye de jî ev tê dîtine. Ev tiştek baş e. Yani êdî însan dizanin ki heya ev şer nesekine di Tirkiye de sererastî çê nabe. Ne di warê aborî de, ne di warê siyasî û demokrasiyê de sererastî çê nabe. Hêdî hêdî dîva tê fêmkirin e. Ji bona wê jî beşdarbûneke edî di haliyê Tirkiyê de jî heye. Yanî ev ne tenê mesela Kurd e, mesela Tirkiye jî bi esas meselê tecrîd û meselê ev pergalê li Îmralê tê meşandin yanî bi xwe re şerekî dimeşîne. Çünkü siyaseta qirkirinê a şer e. Heya va dawî nebe vê di Tirkiyê de sererastî jî nebe ye. Hem va di halî halî gelek kes de hatî tê fêmkirine. Belkî bi derengî ve ama dîsa jî baş e. Û a dî jî rol û mîsyonî Rêber Apoyî di astî cîhanî de li hember kapîtalîzm û modernîte pêşxistina riya nû, pêşxistina demokratîk modernîte ji bo xelkên cîhanê ê bindest hemiyan hêviyakê çêdike. Di wa çarçeve de jî di astî cîhanî de jî îro li Rêber Apo her diçe hîn zêde xwedî derketin çêdibe. Kampanya azadiya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd li ser va hîmî her diçe hinekî dîn xurttir dibe ye. Feqet vana hemegî têrê nakin. Kêmayê me di va derheqê de pir hene, divê em her kes bibînin. Serî de em wekî rêvebiriya Tevgera Azadî û hem gelê me yê welatparêz, hemû demokratîkxwaz em bibînin ku derheqî kiryarê li Îmralê de tê kirin, têkoşîna me de kêmayî heye, dibe em va kêmayî bibihurînin, hîn zêde têkoşînê bilind bikin, em bizanibin heya em ev pergalî li Îmralê neşkeynin, pêşiya azadiyê ve nabe, pêşiya jiyaneke hevbeş û demokratîk qet û qet vê çênebe. Ji bo wê divê em vê bikin hedef tevayî wek tevgerên şorişgerî. Em di meha Hezîranê de ne. Tevgera we vê mehê wekî meha fedaiyan pênase kiriye. Her wekî din 30 Hezîranê jî em dikevin 28emîn salvegera şehadeta Şehîd Zîlan. Bi vê munasebetê di derheqê rastiya fedaîtî de hûn ê çi bêjin? Rast e meha Hezîranê meha fedayîn şehîd e. Ez di şexsî fedaya mezin Rêheval Zîlan, Sema û Rêheval Gulanan de tevayî şehîdên fedayî û tevayî şehîdên meha Hezîranê bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînim û serê xwe li hember bîranîna wan ditewînim û sozê me dayî wan ez car dîn dubare dikim. Yani meha Hezîranê de gelek şehadatê me hene. Lê bêtir di pêşengtiya Rêheval Zîlan de şehadatê fedayî hîn zêde hene. Lê esasî weke tê bizanibûn him di têkoşîna me giştî de li Hezîranê de şehadatê me hîn zêde hene. Car dîn komkujiya Kobanê a 25 Hezîranê heye, 250 însanên me Kurd welatparêz bi alîkariya dewleta Tirkiyê di êrişa Daişê de hatin şehîdkirin. Yani wisa ketin kolana hema kî hat ber wan lêxistin. Em wa welatparêzên hêja jî hemiyan bi bîr tînin. Car dîn 29 Hezîran heman demî wekî salvegera şehadeta Şêx Seîd û 48 kesên vê re bi giştî 49 kes hatin îdamkirin. Em şehîdên berxwedana dîroka Kurdistan de di şexsî Şêx Seîd de hemiyan bi bîr tînin, li hember bîranînê wan serê xwe ditewînin. Car dîn di têkoşîna civakî a li Bakurê Kurdistan de jî di va mehê de şehadat hene. Bi taybet di sala 2008 de. Husnî Ablay û Cîhan Denîz bi qezakê wisa şehîd ketin. Ew pêşengê têkoşîna civakî û azadî û demokrasiya Bakurê Kurdistan bûn. Em wa şorişgerê hêja jî bi bîr tînin. Bi giştî di şexsî Fedayî Zîlan de em tevayî şehîdên meha Hezîranê bi rêzdarî bi bîr tînin. Niha fedayîbûnî bi esasî di destpêka tevgera me de heye. Welatê me welatekî ku navê wî hanîna ziman jî qedexe bû. Yanî kesî newêribû qala Kurd û Kurdistan bikira. Di serdemekî wisa de derketina Rêber Apo li ser hîmê xwe fedakirinê derketineke dîrokî bû. Ango ew çavê te qala va dozê bikira û va doza bi va şêwazî bigirta dest, yanî tu hedef bûyî. Yanî ku heta ne sekneke fedayî û fedakariya mezin yek nikabû derketinek wisa çêkira. Ji bo wê hîna di destpêkê de Rêber Apo derheqî xwe fedakirinê de yanî fedakariyê de wisa temsîl lê pratîkî meşand û îdeolojiya hatî avakirin ser vî hîmî ava bû. Ango tu ji bona nirxên pîroz weke azadî, heqîqetê ger fedakarî nekî, tu ne amade bî xwe feda bikî, tu va dozê jî nikanî bimeşînî. Weke çawa di Hezretî Îsa bi hevalbendê xwe re dibêje ên ku ji diya xwe, ji jina xwe hez dikin li dûv min bên, ên ku darê çarmixê li ser milê wan li dûv min werin. Wisa bi hevalbendê xwe re dibêje yanî ê ku xeterî dayî berçav, mirin dayî berçav li dûv min werin dibên. Bi esasî yanî belkî hevokên Rêber Apo ne bi heman hevokan bû ama wek wê yanî kesekî ku bibe şorişgerê Kurdistan dibe ji fedayîbûnê re amade be, şehadetê re amade be, vî bide berçav. Yanî va îdeolojî li ser vê hate strandin. Ji bona wê di tevgera me de sekna fedayî wisa destpêkê de hebû. Me dît wexta di zêndana de xwestin di şexsî hevalên di zîndana de esîr de partiyê tasfiye bikin, wî çavê ji te destpêk rê heval Mazlûm Dogan, piştî wê heval Ferhat Kurtay û hevalên vê re dû re çalakvanê 14 Tîrmehê heval Mihemed Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Alî Çîçek û Akîf Yilmaz da yanî ji bona berxwedanê bimeşînin û partiyê rizgar bikin û bi ser bixin xwe feda kirin. Agir berdan canê xwe. Xwe birçî hiştin wisa xwe gihandin şehadatê ji bo ku tevger jîn bibe, jiyan bibe û dijmin têk biçe, zaten wana wisa dijmin têk bir. Carnê di çiyê de jî di pêşengtiya rêheval Egîd Masum Korkmaz da heman ruh wisa têkoşîn kanibû bimeşanda. Yanî wisa hebû. Lê feqet çalakiya ku heval Zîlan pêşxistî di 30 Hazîrana 96an de ciyakî xwe hîn taybet hebû. Ê yekem hevala Zîlan wisa di serdemekî ku taktîk xetimandin hebû, hinek tengasî jiyan dibû, wisa bi rêk û pêk ev çalakiya bi xwe amade kir û pêk anî û bi ser xist, wisa bû taktîk derketinek. Wisa bû rêbazekî nû, ji xwe li ser wî rêbazî. Piştre me dît hêzê taybet çêbûn û wisa wek bû xeteke têkoşînê. Yani yek çalakî xwe yek vî halî xwe hebû, derketinek bû. Ê duyem li hember Rêber Apo êriş çêbû di şeşî Gulanê de dijmin xwest suîqast bike li hember wê derketinek bû. Ango wisa ji bo parastina Rêber Apo dibe mirov xwe feda bike. Mirov her tiştî bide. Di wa nivîsandina xwe hêja de mektûba xwe de dibê ha ger ku ji canê min bîtir çi hebya min e bidaye. Yanî halê xwe yê îdeolojîk dibe mirov ji bo parastina Rêber Apo, ji bo parastina tevgerê wisa her tiştî xwe kanibe bide. Ruhê fedayî wisa temsîl kir heval Zîlan. Çawa ku hevalên zîndanê de ji bo partiyê rizgar bikin bi ser bixîn xwe feda kirin, ê hevala Zîlan jî wisa him halê xwe yê taktîk derketine him jî halê xwe yê parastina Rêber Apo da dibe mero tiştekî texsîr neke xwe pêwîst be xwe wisa feda bike. Ev halî xwe ye. Halî xwe yê sêyemî ya girîng wisa di artêşbûna jin de bû hêzek. Bi taybet wek jineke Kurdistan azadîxwaz bi çalakiya xwe kirî hêz da tevayî hevalan. Dûvra hêdî hêdî her ku kî pê hesiya tevayî civak hêz da. Yanî jin çawa dikane bibe îrade, çawa bibe çalakvan, çawa xwedan cesaret be ve jin çawa kane di astê herî jor de xwedan çalakiyak mezin be. Ev raber kir vê tabî îlham da, cesaret da, pêşiya artêşbûna jin vekir. Rast e beriya wê jî hebû yanî mesela berxwedana hevala Sakîne Cansiz zîndanan da, cardîn çalakiya heval Bêrîtan, edalet wisa hebû. Ema ev bi rêk û pêk bû yanî vê di wexta kî pir girîng da ev çalakiya pêş ket ve pêşî jinê vekir, jina Kurd vekir. Weke tê zanebûn di heme şoreşê berî me ê çi ê dînî be, şoreşê olî be, çi jî şoreşê siyasî civakî bin, hemiyan wisa behsa mafê jin kirine. Yanî tê de piçek wisa başî jî çêkirine. Ema tu şoreşan hişmendiyê ku bingehîn pirsgirêkê wekheviyê û pirsgirêkê jin çareser bikin pêşxistin çê nekirine. Tenê Rêber Apo bi paradigma pêşxistî hîn destpêkê de no dibe jin bibe hêz û îrade. Heya ku mirov desthilatdariya zilame a 5000 sal rexne neke û heya jin nebe îrade li ser vî hîmî şoreşa jin nebe, jin azad nabe û civak jî azad nabe. Ango paradigmê Rêber Apoyê di va çerçevê de hewceyê hebû jin xurt bibe, bibe hêz û îrade. İşte Zîlan di vir de rol lîst. Ango Zîlan jin ji bo bibe hêz û îrade bi va çalakiya xwe dîrokî roleke mezin lîst. Ji bo wê çalakiya Rêheval Zîlan di têkoşîna azadiya jin de, têkoşîna azadiya me giştî de roleke xwe girîng heye. Em cardîn bi bîr tînin û em silav dikin. Hîro jî ruhê Zîlan bûn di nav me de, nav refê me de xurt dibe ye, xurt bûye. Bi vî ruhî em hîro têkoşînê demê dimeşîne. Gerîlayê demokratîk modernîte li ser ruhê fedayîbûna apogerî, li ser ruhê Zîlanbûnê tev digere wisa dikane ji demê re bibe bersiv. Ev jî ji bo me tabî ciyakî serbilindî ye ku em hîro şopdariya xeta fedayî Zîlanan hîn zêde xurt dikine û wisa têkoşînê dimeşîne. Di vê meha Hezîranê de li Kurdistanê gelek bûyer qewimîn. Destpêkê 3 Hezîranê avêtina qayyûm li ser şaredariya Colemêrgê çêbû û li hember vê jî berxwedaniya gel çêbû û hîn jî berdewam e. Piştre 20ê Hezîranê di navbera Amed û Mêrdînê şewatekî mezin derket. Ji bo tefandina agir mudaxaleyê dewletê çênebû û gel bi derfeta xwe xwest agir bitefîne û 15 kes jiyana xwe ji dest da. Di wan bûyeran de nêzîkatiya dewletê divê çawa bê xwendin? Destpêkê ez kesên me ku di va bûyerê Çınar û Şemrex de jiyana xwe ji dest dayî bi rêzdarî bi bîr tînim û ez bim Xwedê rehmeta xwe li wan bike ji bo tevayî mal û malbat û merovê wan û gelê Kurdistanê sersaxî dixwazim. Cardîn gelek kesên birîndar û giran jî hîn hene ez ji bo hemiyan şîfayê dixwazim. Niha li Kurdistanê de di her bûyerê û her pêkanînê de her tim tiştek derdikeve hember me re. Çi ye ew? Siyaseta dewleta Tirkiyê a înkar û tunekirinê ango qirkirinê. Ev tê hember me re. Bi rastî mirov heme bûyeran de vê dibîne. Ango mesela mijarê kayyuman de. Ya gelê me diçe ser sandiqan, ew bi xwe jî dibe em di encamê sandiqan de girê dayîne. Reyê xwe diavêje, nûnerê xwe dibijêre piştî wê bin navê kayyum de dest didin ser. Ango kayyum nenaskirina îrada gelê Kurd e. İrade binpêkirin e. İşte me dît yanî mesela Colemêrgê wekî we got sisî mehê de ev wisa pêk anîn. Beriya wê te dît li Wanê pêk anîn ama xwestin pêk bînin bertek xurt raber bû gav paş de avêtin. Niha jî berteka gelê me heye dibe hîn xurt bijî. Yani dibe em li hember îrade binpêkirinê bêdeng nemên. Hemû kesên xwedan rûmet, xwedan kesayetî, hemû kesên xwedan qîret ku dibe ez mirovim li ser va aqê dibe li hember va siyasetê binpêkirinê îrade bêdeng nemîne. Mirovatî di vir re derbas dibe. Ku tu bêdeng bimeyî çavê xwe jê re bigirî mirovatiya te li kur dimîne. Yani hemû demokratîkxwazê Tirkiye, hemû welatparêzê Kurdistan dibe li hember va siyasetê ev siyaseteke hov e bi esasî. Yani di va serdemî de tu hem hilbijartin dikî hem piştî hilbijartin jî qeyûm davê ser. Va çi ye sedema xwe? Sedema xwe siyaseta qirkirinê a li ser Kurdistanê ye. Yani ev dewlet naxwaze civaka Kurd bibe îrade li tu deveran. Mêzeke li Rojavayê Kurdistan jî hilbijartinên xwecihî hene li wir jî xelk dixwaze hevserokê şaredaran bibijêre li wir jî dij derdikeve. Qiyamet radike. Çima? Ê naxwaze Kurd bibe îrade. Ma ne me berê dît ra li Japonya mafê perwerdê ziman ê Kurdî dabû Japonya bile ew kirin, protesto kirin. Yani ev devletekî wisa ye tenê ne siyaseta înkar îmhayê dimeşîne. Qirkirineke giştî dixwaze ji bo Kurdan ferz bike. Yani hundir sînorê Tirkiye de dervayê sînorê Tirkiye de jî dixwaze ki Kurd tune bibin. Hedefa xwe tunekirina Kurdan e. Yani mezeke mesela tu nerê di kolanan de zarokê Kurd wisa bi panzêr tên pelixandin. Tu dinêrî mesela dayikê 83 salî û yê dîn ya zaten kûte li erdê ye ama radikin dikin hepsê zîndanê. Yani wisa sîstemê İmralê gava dînî me qalê kir. Li ku derê sîstemeke wisa heye? Li kî derê cîhanê heye? Rêberekî gelê Kurd e. Çawa wisa nêzbûn çê dibe? Ama ji ber va siyasetê qirkirinê işte ev nêzbûn dewleta Tirkiye. Esas digire. Hovîtî ye vaya. Binpêkirinê mafê mirovatî ye, binpêkirinê hiqûq e, yanî ne însanetî ye. Ema vaye hîro dewleta Tirk li ser gelê Kurd dimeşîne ye. Yanî eger ku ev bûyerên şewatê ku li Îsparta biba ya jî li Konya biba me ve wisa nêz bibiyayê dewleta Tirkî. Ve di heman saetê de heme amorên xwe û teyareyên xwe û helîkopterên xwe heme nehanîna were. Wezîrê xwe di eynî şevê de ve nehatana were. Ve batana ye. Ema çima li Çinarê û li Şemrexê nehatin? Çünkü Kurd in. Yani Kurdan wer qasa ew ê xwe nîne zaten şewatê li daristanên Kurdistan ma ne niha hîn heye bi xwe dişewitînê. Ema li Tirkiyê her daîm teyare û helîkopter û bi hezaran amorên agir vemirandinê di meyretê de ne. Kurdistanê ne. Yani cot standartî heye li ser Kurdan. Ev cot standartî ne tenê li ser miletê Kurd heye, li ser axa Kurd heye, Kurdistan heye, li ser daristan heye, li ser zeviyê gelê Kurd heye, li ser her tiştî heye. Li ser heywanê Kurd jî heye. Ma wexas heywan jiyana xwe ji dest da, hemikî mirin. Yani zalimiya kusa heye li ser Kurdistanê. Polîtîkake ew vî rengî dimeşîne. A din jî yani va wekî qetlîamekê pêk hatiye. Ev li wir DEDAŞek heye. Yani devleta AKP, MHP ev DEDAŞ xistine yaxeya gelê Kurd e. Edeta bi gelê Kurd dilîzê. Çunku niha roja hîro ceyran yani ne tişekî dî ji rêzê ye. Însana jiyana xwe pê de girêdayê. Ceyran tune be av tune. Av tune be zevî çênabin. Yani jiyana însana hinekî bi ceyranê de hatiye girêdane. Serdema me, serdema senayî û qasa pêş ketiye. Înha vaye qut dike berdide, qut dike û berdide. We pere nedayê ser qut dike. Yani bi civaka me wisa edeta dilîzê. Û derket ortê mesref jî nake tenê millet dimije, peran digire. Ev sîstema li wir dîregê wê derê ev çel sal e li wê rê danîne hîn dîregê ji daran in û we wana vêxistiye. Ev ya qetlîam e yanî. Walîtiya Tirk ji bo wan biparêzî dibêje ane ziyan girniye. Heval waliyên li Kurdistanê heme waliyên mêtîngeriyê ne. Erka wan dewletê biparêzin li hemberî gel. Ma tenê agir wisa daxuyanî dan. Kurkî derê gundiya tê kuştin dibê me li wir operasyon kir yekî PKK'yî hate kuştin. Wisa dibêje ne? İnsanê me, zarokê me di kolanan de bi panzêran tên pelixandin dibê trafîk qezasî ye. Heme tiştî wisa nerm dike û dewletê diparêze. Va walîna hemikî ê taybet in ê li Kurdistanê. Ji bona wê ew wisa daxuyanî didin. Ama niha bi xwe jî dî nikanin înkar bikin yanî teftîşî ku hatî pêşxistin ê gelek saziyan daxuyanî dan ê dewletê divê em hîn berdewam dikin. Yanê dî hema herkes dizane kî ev agira ji ceyranê, dîregên ceyranê derketî, însanan bi çavê xwe dîtiye, ji xwe wisa ye jî. Yani vaya sîstema li Kurdistanê a mêtîngerî ev bûyera pêkanî ye. Ev ne şewatek ji rêzê ye, ew şewitandin e. Ne şewat e, şewitandin e. Va wisa ye, yanî li her derekê ev dubendî civaka Kurd, Kurdistan wek sinifa duyem dîtin xwe xuya dike êdî van nêveşirtine. Yani vaya berçav e. Bi esasî siyaseta ew ê dimeşîne yanî te dî di 1934an de wezîrekî wan Mehmûd Esad Bozkurt dibêje yanî li vî welatî Türk efendî ne milletê dîne hey jî mecbûrî xizmet bikin yanî xizmetî Türka bikin. Tiştine wisa tîne ziman. Yani weke kole ne. Ê dewletê hîn va siyasetê xwe neguhertiye. Yani belku carna xwe nerm dikin ya jî ziman ne bi kar tînin veya dibê erê Kurd qardeşê me ne filan tiştê wisa dibin. Feqet sexte ne. Heme dixwazin Kurd tune bikin. Ji holê rakin. Li tu beşê Kurdistan Kurd nebin xwedan desthilat, xwedan statû, xwedan îrade. Siyasetê xwe hîn vaye. Yani niha ku heya va siyaseta neguhertin vê ev dubendiya û cot standartî her hebe ye. Ji bona wê heme kesên azadîxwaz, heme kesên li dij siyaseta qirkirinê yani çi Kurd dibe, çi Türk dibe, çi Ereb dibe, çi Fars dibe, çi Asurî Suryan dibe. Her kesekî li dijî va siyasetê qirkirinê derdikeve dibe li hember va siyasetê dewleta Tirkiyê bêdeng neme têkoşîn bike. Em dibe wek gelê Kurd têkoşîn bikin. Têkoşînê bi her babetî di çarçeva şerê gelê şorişgerî de em ku têkoşîn nemeşînin ev siyaset nêguhertin. Va siyaset hinek kes na hene tu nerî xwe wek rewşenbîr raber dikin, heta hinek xwe akademisyen raber dikin, xwe zana raber dikin ve tu nerî carna wisa derdikevin dibe gereke çek bê berdan îlan bê kirin ji çek dest bê berdan. Yani vana ya kesên zanist sîxurên îdeolojîk û civakî ne ya jî derheqî heqîqeta Tirkiyê de nezanin. Tiştekî nizanin. Ya siyaseta Tirkiyê dixwaze gelê Kurd tune bike. Ê qirkirinê li hember ê qirkirinê tu dest xwe destevala bikî. Ma ev siyaset ji vê dest ber dide, dest ber nade. Ancak em bi têkoşînê her babetî. Mêzeke em nabin her tişt çekdarî ye. Ê jê çekdarî da bigir ê her babetî em vê re dibin şerê gelî şorişgerî. Ango şerê gelî şorişgerî jî dibe mirov dorxi fêm bike. Yani hîro gelê me ku têkoşînê civakî dimeşîne, serhildana dimeşîne, ew jî dikeve çarçevê vî şerî. Dibe mirov li ser vî esasî têkoşîn bimeşîne, du halan da dewleta Tirkiyê kane ji va siyasetê dest berde. Çi ne ev halna? Yek, em va siyasetê qirkerî têk bibin, wana têk bibin, ancak wî çaxê dest jê berdin. Du, ger ew fêm bikin ku nikanin me têk bibin. Ango em wekî gelê Kurd, wekî tevgera azadî, em nekeftîne, em têk naçin. Em ê her ber xwe bidin. Vaya ku ew fêm bikin, wî çaxê mimkün e dest jê berdin. Wekî ku em niha bang dikin li ser hîmê wekevê û em bikanibin bi hev re jiyan bikin. Nexwe mirov bi van re bi va zîhniyetî wan nikane jiyan bike. Yani ev tiştekî êdî zelal e. Ji bo niha jî her kes dibe ji bo va siyaseta têk biçe an jî bixetime di hewldana têkoşînê keve, têkoşînê her babetî di çerçeva şerê gelî şorişgerî de têkoşînê xurt bike, wisa em ê wan têk bibin, nekeftina xwe ispat bikin û va siyasetê wisa em ê ji holê rakin. Heval pirsên me yên beşa yekemîn ev bûn, ji bo bersivên me em spas dikin. Em spas dikin. Guhdarên hêja di bernameya xwe de em hatin dawiya beşa yekemîn, ev beşa duyemîn.